Gelek navendê wan ji dest çûn. Navenda wa ya ku giştî didan şixulandin aliyê bî û gelek behsa wê dikirin û wek qeleekî didan nîşandan ew têk çû. Mebrûka bû wek navenda esasî merkezî ew têk çû bi sada kuştî û birîndarê wal wê derê çêbûn. Aniha dixwazin Silogê biparêzin bi hemû hêza xwe dixwazin astengiya ji van vê berxwedaniyê re çêke, dixwaze astengiya ji pêşketinê Yekîneyên Parastina Gel de çêke. Feqet tiştê ku tê xuyakirin wê nikaribin astengiya çêkin û wê tu bî hêz yan jî çi qasê quwetê ji wan re bê jî çi qasê endamê wan ji derva de jî wan re bên wê nikare pêşiya Yekîneyên Parastina Gel bigirin ji ber biryara paqijkirina çeteya ji hemî herêmê me hatiye girtin. Berî çend deqa jî em ji wir dihatin li dewrûberê wa gunda şer û pevçûnê pir dijwar dihat jiyan kirin. Moral, manewiyatê Yekîneyên Parastina Gel pir xurt e, di asta herî jor de bilind e ji ber ku roj bi roj serkeftin tên jiyan kirin. Di aliyê balafirên koalisyonê de ji roja destpêkê ya hemlê de heta roja me ya îro bi tensîq bi hev re him ji jor de him ji li ser erdê bi hev re ev hemle hatiye destpêkirin û heta roja me ya îro jî dewam dike yanî û balafira rolek pir baş di vê hemlê de leyîst ji ber ku îtîmada çeteyê DAIŞ'ê piraniyê xwe li ser sîlahê giran bû wekû tang bûn wekû 57 bûn dema ku balafir li van sîlahê wayê giran îşlevsiz dike êdî nikarin li ber xwe bidin li ber hemberî Yekîneyên Parastina Gel û nikar li ber hemberî berxwedana Yekîneyê Parastina Gel astengiya çêkin.